Belê temaşevanên hêja diyaloga Kurdî Kurdî ku demekê hêviyek mezin li gel raya giştî ya Kurd peyda kiribû ku li Rojavayê Kurdistanê aliyên siyasiyên Kurdî ber bi yekrêziyekê ve diçin. Bêguman vê yekê dilxweşiyek jî peyda kiribû lê piştî demekê ev diyalog hatiye rawestandin. Di nav raya giştî de axaftinên li ser diyalogê û daxwaza diyalogê her berdewam e. Em derbasî Qamişlo dibin, Salih Gedo, Sekreterê Partiya Çep a Demokrat a Kurd li Sûriye mêvanê min e. Silav bo te kekê Salih. Kek Salih, tu tu dizanî ku hêviyeke mezin di raya giştî ya Kurd de hebû, daxwaz hebû ku diyaloga Kurdî-Kurdî serbikeve. Ev demeke dirêj e hatiye rawestandin, gelo ew hêvî mir, ew hêvî nema ku diyaloga Kurdî-Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bigihê encamekê? Spas. Yanî bi rastî ew însiyatîfa ji encamê wê diyaloga Kurdî Kurdî bû. Ew însiyatîf jî yanî xwediyê wê ew General Mezlûm Ebdî berpirsê Qesedê û bi riayeta Amerîkana bi rastî ew wek qezencekê bû, wek qezencek qezencekê bû, wek destkeftîkê bû ji bo gelê me û ji bo tevgera siyasî. Belê piştî nêzîkî sal û nîvekê ji dan û stendinê ji diyaloga giçê bû nîvê nîvê wê projê me serxist me karîbû încaz bikira lê mixabin yanî em gihan astekê ew diyalog rawistiya û bi rawistandina wê diyalogê û bi dirêjbûna rawistandinê jî hêvî li cem miletê me gelekî kêm bûne bi rastî hêvî kêm bûne hêvî ne tenê bi diyaloga kurdî kurdî kêm bûne bi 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 tevgera kurdî tevî kêm bûne ji ber tevgera kurdî nikaribû ev qezenca netewî bi ser xiste û tê xiste bikira wek xelatekê ji gelê kurd re û bi rastî jî ev bû cê yanî xema milet û milet gelekî bi vê meseleyê êşa û gelekî bawerî jî li cem kêm bû. Kekê Saleh niha armanca hereketa siyasî ya Kurd ew e ku di çerçeveya berjewendiyên gelê Kurd de kar bike, hêviyên wî gelî, daxwazên vî gelî cîbicî bike. Yanî hereketa Kurdî ji hev û dû ewqas dûr ku naxwaze diyalogê bi hev û dû re bike. Yanî çawa dê bikaribe hêvî û berjewendiyên gelê Kurd bi cîh bike? Yanî Di baweriya min de wek tecrûba min di vê tevgera kurdî siyasî de 60 salî heta niha de yanî îro hereka kurd di alozîkê de ye ku di ji damezrandina partî heta niha neketî alozî ku lo de yanî rewşa siyasî rewşa Aborî, rewşa emnî li herêmê Kurdî li Rojavayê Kurdistan bi rastî gelekî aloz in û em ji ber vê yekê em ji hemû wextê bêtir em mihtacin ku tevgera Kurdî li ser hev bi, tevgera Kurdî bi yek xîtabê bi, bi yek helwestê bi û heger em bi yek xîtabê û yek helwestê bin jî dîsa em dimînin xeleka zeîf muqabil dagirkera muqabil dijminê xwe muqabil tehediyatê ku li ser gelê me hene û li ser tevgera wînayî siyasî hene. Tevî wilo jî diyar e heta niha vê tevgerê yanî ders nestendiye ji vê tecrûba dûr û dirêj û ji vê aloziya ku gelê me gihaye ye û niha têr derbas dibe. Tev wilo jî em hêvîdar in Di rojê bê de ku ev mesele carek di yanî bê herikandin û bê ewkirin. Wek ku hûn dizanin jî berî heyvekê ew yanî xwediyê însiyatîfê General Mezlûm wek bangekê da ku em hêvîdar in ku diyaloga kurdî-kurdî vegere û em ê hemû hewldanê bikin ku em karibin bi ser xînin. Em hêvîdar in ku hemû alî, hemû aliyê kurdî Di vê meseleyê de hewldanê bikin ku carek de ew diyalog vegere û hemû aliyê kurdî jî tê dişirî bikin. ku em karibin bigihên astekê ku em tevgera xwe yî siyasî li ser lingê wê deynin û em karibin bi rastî jî tiştekî ji miletê xwe re pêşkêş bikin. Kekê Saleh tu zanî di raya giştî ya Kurd de bîr û baweriyek heye. Dibêje ku rewşa Rojavayê Kurdistanê di rewşa aborî de, di rewşa siyasî de yanî di nav aloziyekî de ye, gef û metirsî li ser Rojavayê Kurdistanê hene. Ger Kurd yekrêz bin yan ne ku yek partî bin yanî lê bikaribin di nav di nav platformekê de bi hev û dûre bin, berjewendiyên welatê xwe bidin pêşiya berjewendiyên partiyên xwe, dê ev gef û metirsî hemberê Rojavayê Kurdistanê lawaztir bibin, rewşa civatî, rewşa aborî baştir bibe, tu bi xwe çawa dinirxîne? Yanî bêguman alozî gelek kir e. Ji bo ku ev alozî jî hinekî sivik bibe, ez bawer im yanî tevgera siyasî kurdî gihayê asta gelekî tengav, gelekî gelekî yanî rê lê teng bûye. Ji ber vê yekê em wek tevgera siyasî kurdî em mihtacî alîkarî û piştgêriya tevgera Kurdistanî ne jî ku di vê meseleyê de alîkar bin, alîkar bin ji bo ku tevgera kurdî li Sûrî karibe nêzîkî hevdû bibe. Wek hûn dizanin jî dîrokê de yanî tevgera kurdî li Rojava berdewam hurmetek mezin dide tevgera Kurdistanî û heta niha jî wê hurmetê dide yê. Îro em mihtacin ew jî alîkar bin, alîkar bin hemû tevgera Kurdistanî alîkar be û bi taybet Başûrê Kurdistan, Başûrê Kurdistan wek wek yanî merkeza seroke a Kurdayetiyê di herêmê tevî de tevayî em hêvîdar in ku alîkar be û piştgêr be ku em karibin vê birîna kwîr derman bikin û em karibin carek di tevgera xwe li ser nigê wê deynin. Baş e kekê Saleh nuha mesela bi înîsiyatîva Serok Barzanî Hewlêr yek, Hewlêr du pêk hat. Paşê diyaloga ku li Duhokê berdewam kir û di nav ENKS û di nav PYNK de jî gava ku diyaloga Kurdî-Kurdî dest pê kir di di asta dawî de, dema dawî de dîsa li ser wê binemayê dest bi diyaloga xwe kirin. Yanî tecrûbeyek ji wan diyaloga ger werê wergirtin û însiyatîvek ji Başûrê Kurdistanê dest pê bike. Yanî çi ji aliyê hikûmetê, çi ji aliyê herêmê ve, çi ji aliyê siyasî ve be, Rojavayê Kurdistanê li gora bahweriya te amade ye dest bi diyalogê bike di çerçeveya yekrêziya Kurdî de li Rojavayê Kurdistanê. Yanî bêguman dema diyalogê dest pê kir li Rojavayê Kurdistan û bi riayeta aliyê Amerîkî wek Serokê Hevbendiya Navnetewî yanî diyaloga Partiya Hewlêr yek di do û a Dihokê ew tev bi eyn îtîbar hatin girtin û li ser Wê erdiyê me diyalog kir û berdewam bû û wek berî niha jî me got yanî nîvê karê xwe jî me bi serî kir û me încaz kir û xelas bû lê mexabin em li qonaxekê rawistiyan ku nema emkan hebû berdewamî têk bibe lê ez dibêjim di siyasetê de û di yekbûna gela de û a tevgera siyasî ya gela de tiştekî mistehîl tune ye. Dîsa imkan heye ku ev diyalog dest pê bike carek de û em karibin bi hevdû re bi ruhekî nuh, bi ruhê kurdayetî em karibin diyaloga xwe bibin serî û em karibin yanî armancê miletê xwe bi cî bînin. Û em miletê xwe ew bêhêvîbûnê em rakin û em karibin bigihên asta ku yekrêziya kurdî tê de bi cî bibe. Kekê Salih tu hewl hene di asta di warê navxweyî de jî yan jî di warê derve de ku diyalog dîse dest pê bike? Yanî êgo riayet dikirin aliyê Emerîkî ev çend cara me ew dîtin rastî heta niha tiştekî wilo di bîra we tune. Heta yanî carekê di dua me bi xwe ji war bû me got ew diyaloga kurdî kurdî got em ê yanî li ser rawistin heta heta ku ew yanî heta bibînin ku Pêwistî pê heye wê wextê li ser rawistin. Yanî xwediyê meselê em in. Em karin ji hemû aliya bêtir em karin vê meselê bi cî bikin û em karin ruh bidinê yê û xwînê bidinê yê. Ez bawer im wê çaxê yanî ew ê alîkariya me dikirin aliyê navnetewî ew ê jî mecbûr bin ku piştgêriyê bikin û ew ê jî alîkar bin di vê meselê de. Belê kekê Salih yanê mesele bê alîkariya derve yan jî bê însiyatîveke ji derve ve ji asta navxweyî de mirov dikarê çi bike gava tu dibêjê em dikarin bikin yanê em dikarin çi bikin yanê di asta navxweyî de. Yanî Tevgera Kurdî li Rojava divê ku ew ruhê heqdê û ruhê nakokiyê ji nav bê rakirin. Yanî em karibin wek dibêje em muqedîmata ji vir çêkin. Yanî berî diyalogê belkî silav di nav hin ehzabê Kurdî, hin partiyê Kurdî tune bû. Lê dema ku em ketin diyalogê di me bi hevdûr dixwar û me bi hevdûr vedixwar û me bi hevdûr danûstandin dikir û me bi hevdûr nîqaş dikir û em di gelek tişta de me îtîfaq dikir û di gelek tişta de jî em îxtîlaf dibûn me nîqaş dikir heta em bigihana encamekê. Yanî niha jî ez bawer im em bi wî ruhî, bi ruhê kurdayetî, bi ruhê tesamihê em karibin danûstandinê bikin heta ku em karibin vê diyalogê jî biserxînin. Kekê Salih tu dizanî mesela herî dawî pêş bahwer dikim qasî hefteyekê bû. Hevpeyv neke min li gel Rêzdar Mihemed Smaîl bi xwe hebû. Rêzdar Mihemed Smaîl bi xwe destnîşan kir ku wekî ENKS amadeyî diyaloga kurdî kurdî ne. Yanî peyeneke jî dikare mesela helwestekî wisa diyar bike ku ev jî bibe binemayek wekî te destnîşan kirî gavên yekem ê destpêkirina yan jî berdewamiya diyaloga kurdî-kurdî pêk were. Yanî aliyê peyaneke rojekê ji rojan negotine em ev diyalog em nakin û em danûstandinê nakin. Ez bawer im yanî berdewam jî dane xuyakirin ku ev diyalog dema Ge erdî cêr çêbibe amade ne cêr go bikin û wek mişter got yanî berî heyvekê xwediyê însiyatîfê jî Mezlûm Ebdê bangek da go em hêvîdar in gi diyaloga kurdî kurdî carek divegere û em ê alîkar bin û piştgêr bin ji bo serkeftina wê. Îro ez bawer im yanî peyenekê jî di wê ewê de ye yanî di wê qonaxê de ye di qonaxa Di wê hazir be ji bo danûstandina, ji bo diyalogê. Lê em hêvîdar in ku vê carê cidiyet tê de hebe wextê dest pê bike û bi dawî bibe, bi serkeftin bi dawî bibe. Spasiya te dikim Kekê Salih Gedo, Sekreterê Partiya Çep a Demokrat ji Qamişlo li gel me.